Belê, li dîf bernamê qonaxa du ya bayometrî, Lijna Bala a Bayometrî biryar da ku li seranserî Herêma Kurdistanê 25 cih bêne destnîşankirin, pitir xizmeta hewlatiya bête kirin, xizmetguzariyên bayometrî li wa her 25 ciha bêne pêşkêşkirin. Berî nûke sê bingehtinê me hebûn, êk nava Duhokê de bû, êk li Hevlêrê, êk li Silêmaniyê bû. Bes xoşhalane nûke em ê berdewamî danê vê biryarê deyn 25 ciha di vegeyn. Berî heyvekê me li Zaxo vekir, li Duhokê her hebû, li Akirê jî nûke me vekir, li Amêdî jî van rojên nêzîk de dê te vekirin. Ev e bo hindê he her hewlatiyekê bayometriya xwe encam nedabît, şêt li vî cihî encam det, bê ku bête nav Duhokê de yanî zehmet e hatino çûnê jî her kêşeka Ev dî hebît bo bar kar asaniya hewlatiya ye. Her her xizmetguzariyeka bayometrî dilvêrê ête pêşkêşkirin. Bar pitiriya wan ew in ev ê dixanenişîna heke bayometrî ne encam dabît an warisê di niyê dixanenişînê an warisê di niyê şehîda şên bêne vêrê. Her wisa fermanber nî bêne damezrandin dêne vêrê bayometriyê ken. Her wisa li ayinde de di kertê taybet jî bayometrî encam det. Wextê ew dest biryara we dest pê diket. Ew jî şên li vî bingehî xwe tomar kin li şîna bêne nav Duhokê de.